Serkirdeyê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mezlûm Ebdê ragihand ku ew gihiştine rêkeftinekî bi Rûsya re û li gorî wê rêkeftinê Rûsya dê hêzên xwe derbasî bajarên Amûdê û Til Temir û Eyn Îsayê li Kurdistana Sûriyê bike. Ebdê di twîtekî de roja Yekşemê yekê meha duwazdehan belav kir ku hêzên HSD pêşwaziya Emîd Alexander Tşayko serokê hêzên Rûsî yên li Sûriyê kar dikin kiriye. Amaje kir ku hevdîtina her du aliyan pir berhem bû. Ebdê herwiha serbar kir ku ew li ser belavkirina hêzên Rûsyayê li Amûda Til Temir û Eyn Îsayê li hev kiriye û got jî ku li gorî pesendana Ebdê ku ew yek ji bo ewlehî û aramiya deverê ye. Di vê derbarê de Mezlûm Ebdê di çarçoveya pirsiva pirsekê de ji alî Kenala El Erebiye roja Şemiyê îvarî got ku her du bajarokên Til Temir û Eyn Îsa li jêr kontrola Hesedê de ne û bi tundî tekez kir ku di jêr kontrola Hesedê de bimînin ku pirsa El Erebiyê jê re wisa bû. Tu li ser şerê dawiyê lê Til Temir û Eyn Îsayê axivî, lê gotin hene hûn ê wan bajarokan radestî Rûsya û rejîmê bikin. Kontrolkirina wan di ji kî re di paşerojê de bimîne? Ebdê jî persiv da û got, Na, her du bajarokên Til Temir û Eyn Îsa li jêr kontrola Hesedê de ne û dê wisa bimînin û ew yek li gorî hemî rêkeftinên di navbera hemî aliyan de hatine îmzekirin Her wiha li ser zemînê jî wisa ye û dê hêzên Hesede ta bi dawî wisa bimîne.